Taxa Fewzî Çakmak ya li navçeya Pendîk ya Stenbolê li ev avahiya pişt min ya sê qadî ku hûn dibînin do êvar saet dora du nîvê şevê şewatek derket ji ber sedemeke ku nayê zanîn di hundirê avahiya qatê ewil de ku malbatek tê de bû çar zarok li malê bûn bêyî ku dayik û bavê wan yan jî kesekî din yê mezin digel wan hebe li mal bi tenê bûn piştî ku şewat derket jî Kesî ku wan rizgar bike jî tune bû. Axir di dawiyê de sê zarokan duduya jiyana xwe ji sê jiyana xwe ji dest dane, yek jî bi giranî birîndar e. Em ji Silav. Em dikarin we nas bikin? Berê ez Reşîd Yildaş im. Demijimêr çend bû? Zarok çima bi tenê bûn? We dema we agir dîtî we çi kir? Üçüncü katta oturuyorum. Saat 12'ye kadar. Ez li qata siyan rûdinêm. Heya demjimêr duwazdan jî ez li malê bûm. Min çayê vedixwar û li televîzyonê temaşe dikir. Ti tiştek nebû. Wê demê min zarokên xwe kirin xew û ez çûm ku ez razî. Cîranê me yê qata duyê hawar kir û got agir bi malê ketiye. Demjimêr nêzîkî du bû. Dema gotin agir bi malê ketiye min hema yekser telefona ambulans, tîmên agirvemirandinê û polîsan kir. Min ji wan re got ku şewatek heye û dibe ku qurbanî jî hebin. Ez wê demê hatim xwarê û dema ku me deriyê hesin vekir, Giregira xwe li nava çavê me da û em beziyan pencereyan. Min li pencereyê re lê nerî, di wê tarîtiyê de me dest û lingên zarokan dîtin. Bi lempeyan me dît. Piştre em çûn darxanê û me çakûçeke mezin anî û me asinê pencereyan şikandin û birayê min Bayrem çû hundir tevî zarokên cîranan ew zarokên li erdê dane min. Min her çar zarok jî li kêleka hevdu dirêj kir. Tenê yek ji wan nefes werdigirt. Her siyên din nefes wernedigirtin. Me alîkariya lezgîn li wan kir. Me mesaja dil ji wan re kir û me çi kir jî ti sûdeke wê nebû. Piştre ambulans hat. Li pey wê re sê ambulansên din hatin. Ji xwe her ji destpêkê ve me dizanî ku du ji wan zarokan canê xwe ji dest dane. Piştre nûçeya mirina yekî din jî hat û yê din Em dizanin ku di bin çavdêriya hûr de ye. Bê dûkelê canê xwe ji dest dane? Belê. Destên wan hinek şewitî bûn. Lê li wî cihê ku lê ketibû agir nebû, tenê dûkel hebû. Me zanî ku dayik li malê nîne. Her wiha me zanî ku bavê zarokan jî rojek berê bûyerê ji aliyê polîsan ve hatiye girtin. Dayika zarokan piştî bûyerê pênc deqîqeyan hat. Li pêşiya wê marketê ji ser hişê xwe ve çû. Ew rakirin dîsa. Piştî demjimêrekê jî polîs ew dayik li otomobîla xwe kirin û birin. Gelek spas. Malbat li gorî agahiyan beriya du mehan ji Dîlokê bar kirine hatine vê derê li navçeya Pendîkê ev xanî ji xwe re girtine. Dê û bavê zarokan bi berhevkirina kaxêzan bermahiyê nava bajêr debara xwe dikirine. Diyar e malbateke gelekî feqîr û Xizan in. Bavê Zaran ji ber sedemeke ku nayê zanîn tawanek li ser hebûye û beriya çend rojan hatibûye destgîrkirin. Dayik jî bi zarokê xwe re dimaye li doyê var beriya ku ew şewat derbikeve li gor agahiyan zarokekî wê nexweş bûye ji bo ku bibe nexweşxanê ji malê derketiye û her çar zarokê din jî li malê Bi tenê hiştine ji wan zarokan Ozden Sepetçî du salî ye, Cennet Çelîkol neh salî ye, Erwa Zulfîkar Sepetçî pênc salî ye, Muhammed Alî Çelîkol jî 11 salî ye. Bi tenê li mal bûne, dema diya wan jî diçe nexweşxaneyê ku bavê wan tune hatiye girtin yan jî digel polîsa bûye wê saetê li mal yan sobeya elektrîkê werdigere yan jî Çîk ji sobeya daran derdikeve ji ber ku li gor ku cîran dibêjin di nava van her sê ava daîreyan de jî xaniyan de jî hem sobeyên daran hatine dadan hem jî sobeyên elektrîkê têne bikaranîn. Ji ber wê yekê nayê zanîn ji ber sedema kîjanê ye lê îhtîmaleke gelekî zêde yan ji elektrîkê derketiye yan jî ji sobeya daran çîk pişkiyane nava malê û agir bi malê ketiye wê saetê zarok li malê di xewê de bûne. Axir di dawiyê de jî sê zarokan jiyana xwe ji dest da, yek jî bi giranî li birîndar li nexweşxaneyê tête dermankirin.